Wekî her salê roja berî cejna Newrozê gelê Kurd bi şev agir dadide û li dor wê dîlanê digerîne. Wê çaxê serkeftina li berxwedana Kobaniyê li dij terorîstên DAIŞ'ê mohra xwe li pîrozbahiyên Newrozê dide û her kes pê şa dibe. Lê belê terorîst tên û tolê ji zarokên Hesekê hiltînin. Komkujiya Newrozê. Êvara bîstê Adara 2015an bi sedan şêniyên bajarê Hesekê li taxa Miftiyê agirê xwe hilor dikin û li ber dengê stranên Kurdî govendê digerînin. Ji nişka ve du teqîn bi rêya motorsiklêt û otomobîlekê li pey hev di nava wan de çêdibin û wê govendê vediguherînin goleka xwînê. Di encama wan teqînên dij mirovî de 52 kes şehîd dibin, piraniya wan jin û zarok in û terorîstên DAIŞ'ê vê komkujiyê li xwe digirin. Newroz bi rengekî mest tê pêşwazîkirin. Piştî vê komkujiyê biryar tê dayîn ku li tevahiya Rojavayê Kurdistanê şahiyên Newrozê neyên lidarxistin. Hingî li şûna cil û bergên Kurdî yên rengîn, dayik reşê girê didin û şîn li nava bajaran belav dibe. Tola şehîdên Hesekê tê hilanîn. Hêzên Sûriyaya Demokratîk ên ku biryara tunekirina DAIŞ'ê da, tawanbarê komkujiyê sala 2019an zeft dikin. Destê terorîstê bi navê Ebdulrezaq Hemed El Selamî yê ku 100 sivîl û şervan bi destî wî şehîd bûne, dikeve qeyd û zincîran.